عمق العلاقات الأخوية والتاريخية بين المملكة العربية السعودية وسوريا. شهدنا اليوم توقيع اتفاقيات ماییر و امضاکردنا ریکفتن تایبەت بە ئاواکردنا سیستەمên enerjiya rojê bi sîstema amberkirinê û bê sîstema amberkirinê dît. Bêguman ev proje ji bo başkirina mijara hilberînê li Sûriyê gelekî girîng in. Li Sûriyê di mijara hilberînê de astengiyeke me ya mezin hebû ku hilberîn ji 5.3 gîgawat ser saet ta ketibû 1.2 gîgawat ser saet. Ev proje gelekî girîng in da ku bi rêya wan hilberîn baştir bibe. û ev yek jî dê li ser başkirina xizmetguzariya elektrîkê ji bo xelkê me li seranserê Sûriyê bandorê bike. Bêguman dê sûrwergirtin ji bo hemû sektorên xizmetguzarî û pîşesaziyê be. Ev rêkeftin ji IB bîpêk tên ku ev jî pêşveqseveke ku rêkeftinan bi peymandaran re îmze bike. Lêçûna heyî jî wate nêzîkî milyar dolarekî ye ev di navbera girtina darayî de diguhere. Li cem girtina darayî hejmar zêde dibe yan kêm dibe. Ew 706 megawat enerjiya rojê ye ku bi 1707 megawat ser saeta bataryan ve girêdayî ye. û li cem girtina darayî li gorî daneyên sûkê diguhere. Nêzîkî maweyê demî di navbera 4 heta 5 salan de ye. Lê îro bi rêzdar cîgir re gotûbêj hebû û min jê re got ku em ê 4 an 5 salan qebûl nekin. Em ê tiştê ku em ji bo kaniyê qebûl dikin qebûl bikin ji bo cîbicîkirina projeyan di maweyeke. Ku em hêvîdarin bi îzna Xwedê 3 sal be eger asteng nebin. اليوم بحول الله أحد الشركات السعودية وقعت îro bi hêza Xwedê yek ji kompaniyê Siûdî ji 700 megawatî zêdetir îmze kir. بالنسبة للطاقة الإنتاجية الحالية في سوريا تقريبا 30 û ev yek ji bo kapasiteya hilberînê ya niha li Sûriyê nêzîkî 300 pêk tîne. Li gel hilberînê, projeyên ambarkirinê jî hatin îmzekirin û her kes dizane ku ambarkirina enerjiyê faktoreke mezin e. Di berdewamiya enerjiya elektrîkê de ji bo xerídaran. فأعتقد إنه هذا المشروع حيعطي ثقة كبيرة. Ji ber vê yekê, ez bawer dikim ku ev proje dê baweriyeke mezin bide gelek pêşveqerên elektrîkê. Ku Sûriye welatekî sozdar e û dê proje li Sûriyê bi awayekî ku bi hêza Xwedê ew tiştê hûn hemû hêvî dikin dest pê bikin. وإحنا دورنا في المملكة العربية السعودية في جميع Rola me jî li Erebistana Sûdî di hemû sektoran de ew e ku em peyamekê bidin cîhanê ku Sûriye vedigere. Ji ber vê yekê hûn bi xêr hatin bo Sûriyê.